tifangê xwe. Belê. Û silah xwe yê giran. Belê. Her tiştê xwe destpêkê em hazir in bi hevalê xwe. Belê. Hevalê xwe, bi dilê xwe, bi her tiştê xwe. Û em tişta me xurt bi miletê me. Belê. Û karim bêjin yanî em bawer dikin ev çetana xwe li ber me nagrin. Grubek siyasi beraber, grubek beraber. Her dura gerek ew. Hedefê wan cuda ne. Niha tu dibî çi gel Tamam. Hev ra herin. Ciyekî de keşf bikin. Bira bavê cî çekî. Kêleka keşfê ca bî. Em hazir in em wan û ê quwetê tev bê wan jî. Belê. Em me hazirtiya wê kiriye em hemû derî wan rizgar bikin. Ke Tuwêna, ke Riyasedî, ke cê ava mezin, ke Leyvistûn cê ew tê di. Belê. Tev nû me hazir kiriye nû çi teqwiya ji wan re bê jî me hazirtiya wê teqwiyê jî kiriye. Wêne ev vî derê. Ê me ev der. Ev medrese, mizgeft tu behsê wê dikî? Ev ê gund, ev ê ew di bajarok e. Ev dikevî jêrê me, ev hevalê dî. Vir vir. Vir. Amadekarî me ji bo şer yanî milê ew da me milê silahê giran da milê hevalan da yanî amadekarî şer me tam kirine. Belê. Me vabû yanî heval demeke ji bo vê amadekarî şer dikin. Yanî ez bawer im me tam xwe amade kiriye. Em vabû sê çar roj em benda hevalan sekîne yanî. Yani şerê hebûn tunebûna Kurda ye. Heval jî wê milî de tam amade ne yani ez bawer im. Vêr cezbên sed. Berê. Baranê sedeyê paş Hesekê. Hoqa silahê me giran jî hene, hoqa silahê me yû hevalê me Hesekê tamamî tevlê bûne. Berê. Yanî em bes em karin wan bişkînin em xwesteka me ne şer em kuştina insana ye ama xwesteka me em parsina vî miletî û em alanê xwe rizgar bikin. Destê vî dijminî ji destê van însanê hatin got ser navê dîn vî miletî dixapîn û talanê me dibin û malê me wê. Çek û rextên YPG Rojava dixemlîne Roj roja me Kurda ye Zilm û Em jî me jî hazirî xwe kiriye ke YPJ ke jin ew jî cihê xwe girtiye di vî şerî de di him di sadriyê de him teqwiyê de ew jî wê dest vî şerî bike. Tîrêjên wê rojê ne Ciwanên YPG'ê ne Ciwanên YPG'ê ne Roj roja me Kurda ye Zilm û zor wê nemîne Çek û rextên YPG Rojava dixemlîne Roj roja me Kurda ye Zilm û zor wê nemîne Çek û rextên YPG Rojava dixemlîne Roj roja me Kurda ye Zilm û zor wê nemîne Çek û rextên YPG Rojava dixemlîne.